Temaşevanên hêja min ji we re di derbarê civîna Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî û berpirsa pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed li gel Serokê Sûriyê li Şamê nûtirîn zanyarî di derbarê wê civînê de kom kirine, anîne, hûn ê bizanibin çi çêbûye, çi çênebûye. Ez ê ji we re yek bi yek behsa wan civînan bikim. Binêrin. Destpêkê ew yanî Mezlûm Ebdî û Îlam Ehmed li gel berpirsê tîma seroketiya Sûriyê Ziyad Aiş civiyane. Piştî wê civînê Mezlûm Ebdî û Îlam Ehmed li gel wezîrê derve yê Sûriyê Esed Şîbanî hevdîtinek pêk anîne. Civîna wan hinekî dirêj kiriye lê baş derbas bûye. Tê de behsa çi kirine? Behsa mijarên vegera koçberan kirine, azadkirina esîran, postên hikûmî û mekanîzma destnîşankirina wan postan hatiye kirin, herwiha behsa întegrekirina saziyên Rêveberiya Xweser di nava saziyên hikûmetê de hatine kirin û behsa hinek xizmetguzariyan çêbûye. Di wê civînê de Hikûmetê dîsa tekez kiriye ku di nava artêşa Sûriyê de jin tune ne. Hikûmetê çi pêşniyar kiriye? Gotiye şervanên YPJ'ê dikarin weke polîsên jin di nava Wezareta Navxwe de cih bigirin. Piştî wê civînê, yanî piştî civîna li gel Wezîrê Derve Esad Şîbanî hemû bi hev re çûne li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şera civiyane. Wan çi kirine? Ji Ehmed Şer'a re behsa gavên întegrasyonê kirine. Her wiha behsa plan û armancên ji bo dema bê behsa wê jî kirine. Di wê civînê de Mazlûm Ebdî gelekî nerm, pozîtîf û erênî bûye. Mazlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê HSD'ê tekezî li ser çareserkirina pirsgirêkan kiriye. Lê ne bi şer, gotiye em dikarin pirsgirêkên xwe bi riya diyalogê çareser bikin. Di wê civînê de hatiye gotin ku di demeke nêzîk de wê deriyên Til Koçer, Qamîşlo û Nisêbînê jî bêne vekirin. Behsa deriyê Sêmalka jî hatiye kirin. We dît çi hatiye behs kirin. Ez dema hatime stûdyo min pirs kir ka hîn vegeriyane venegeriyane yanî heta berî saetekê jî Mezlûm Ebdî, Îlham Ehmed û şanda li gel wan hîn li Şamê bûn venegeriyabûne roj avayê Kurdistanê. Her wiha behsa gelek pirsên siyasî yên Kurdî jî hatiye kirin.